Em li daristanên ajalên xwedênenas hatin nêçîrkirin û bûn xwarina çeqel û wehşan. Lê nebûn qismetên şêran. Lê em nebûn qismetê şêran û pilingan. Havî li dora min qertelê pişt bi cil keyf û seyrana xwe diker li ser meytê min. Lê ez nebûm nesîbên pilingan, em nebûn qismetê şêran. Em her dem bûn nêçîr û li ser laşê me ajalên bê îman û bê xwedê giyana me li hev du par vedikir. Lê em nebûn qismetên mirovahiyê. Em nebûn para mirovahiyê. Em her tim bûn xezal, lê nêçîrvanên me jî bûn keftar, roviyên pişt bi kurmî. Lê em nebûn para şêran û pilingan, nebûn para şêran û pilingan. Em her tim bûn nêçîr û li ser laşê min ajalên bê îman û bê xwedê jiyana me li hev du parve dikirin. Lê em nebûn qismetên mirovaya kor û bêçav, em nebûn. Sifreya raxistî bû dilên me, destê birayên me bû yê bi xwîn û qirêj di nava xwîdana me de. Em bê kefen kirin, em nebûn nesîbên welatê xwe, em nebûn nesîbên axa welatê xwe, em nebûn nesîbê axa welatê xwe.